Ji bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Swêdiyê. Gundê Swêdiyê girêdayî navçeya Dêrikê ye. Em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve bişopênin û em ê radestî temaşevana bikin. Niha jî li benda me bin, em ê derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ehlan ser çava. Çawa yî? Wey tu sax bi Rebbî min saxiya te dibî. Ji te razî bî. Yadê min kare heme navê te nas bikim. Leyla ya şehîd Şêxmîs. Wey ser çavê min ser. Wey çavê te sax bi Rebbî. Gelek spas Yadê. Em her li cem Yadê jî Yadê jî nas bikin. Yadê merheba. Ehlan sala. Çawa yî? Baş elhemdullah. Sax serî we sax be. Ser saxtir be. Yadê min karin te jî nas bikim. Nîva Husên. Wey ser Xuya Şehîd Ehmed. Ser çavê min Yadê. Wey tu sax be. Ez ê herim cem Yadê zî dîseyê. Mexemne ehlan sala. Yadê em hê bêhtir karin hema ji pirsa xwe em dest pê bikin Yadê kî ye ji ku ye? Çend zarokê Yadê hene? Dikar bê bînî ser ziman. Ez ji nêf im. Ez li wê dê Xwedê dame. Ez ji wê dê ez hatime Sewîdiya koçer im. Û elhemdulillah min pênc kurik hebûn û pênc keçik jî hebûn. Û keç û kurik çû giyan hevala. Û kuriyê min yê mezin jî şehîd ketiye. Şehîd namîne. Şehîd sax be. Û olayê dîtir elhemdulillah sax. Saxiya we. Elhemdulillah. Xwedê Teala we bistirîne. Hûn sax. Gelek spas Yadê. Yadê em heme dixwazin tu ji temaşevana re bêjî Yadê çi kar kiriye. Tiştê werê bîra te dikaribê karê xwe berê li mal. Ya dê çol kiriye, ya dê av kiriye, ya dê peteşî kiriye, ya dê tevn kiriye, ya dê nexş kirine, min tor kirine. Me heta tu bê bes me berê zehmetî û şixulê tehb dîtiye. Me dîtî heta tu bê bes xwezga hingî ne xwezga niho, niho qul û qehr. Hingî bê qul û qehr û. Hema em ser tişkî nedifikirî ser şixul pê be. Lê niho şixul û mixul heme çûne em mane di qul û qehra û di newala rûniştî em carna ji erdê dirin hewa. Elhemdulillah cardî Xwedê Teala hema serokê me rizgar bike cardî wê hemd bike kêf û xweşî. Înşellah ya Dê. Vê cema hêviya Xwedê te'b û îzayê şehîdê me li erdê neçe û qadrê me te'ba we neçe rot. Înşellah ya Dê. Em rawe rûnên em vi duayê ji Rebbê xwe dixwazin. Em bêjin kêfa dijmin li me nê. Kêfa neqenca li me nê. Hema te'b û îzayê zarokê me neçe xisar. Înşellah naçe xisar. Vê ca hêviya me Xwedê ne zêdetir mane em ê çi bêjin rihê min. Ez bêj te şixul hema me dîtî heta bê bes. Xwedê hema du zarokê min hema bê hesab ke ez rê ve hatime çêbûne. Hingî wisa ez çolê de hatê wisa te'b û îza me dîtî rihê min. Lê wela niho Xwedê heval hatine ketine gundê destpêka ewil Bi nûga çiyê dihatin. 20 û 20, 10 û 10, 15 15 wella dihatin Rebî saet û qewet pê şîrê diya wa bibê pêşiya wa. Riya zarokê min di mala min re tune bû. Zarokê min nêv dara de rûdiniştin. Ji Şamê hatibûn. Riya min rê di mala min re tune bû. Heta sê roja, çar roja esbûgî heta cardî hevala bû zehandana dera. Heta şêr dest pê kir û heta cê xwe çêkir. Wella li vê derê malê ya jinê hew me xwarin çêdikir me milet hemiyê ne min tenê. Min tenê nikarîbû We dayika xwarin çêdikir. Me dayika xwarin çêdikir, me meqlûbê çêdikir, me tawayê çêdikir, me semrûse çêdikir, me nanê sêlê çêdikir, me meyre çêdikir. Wella dew li giya min ya mehcûnê hew du cara li bê. Min bê vila pezê min hew, çêlega min hew pîta. Min bê vila ri meyre dikir. Û me dibir mala jinê û zilama pê timbêla moziya diweziha. Feqîrê hevala bê cih heta cihê xwe dîtin û heta ji xwe re xanî girtin û heta tewmîna xwe û tiştê xwe kirin. Û wisa milet dibê Mesûdiya a Pûçiya ye Mîniya ye Sargiya hemiya dida. Ne min tenê diha min tenê û li gundê Mihemê dihan bû şer nêbêna me gundê Mihemê da avê min heta niha hûn çûnê. Şerê roja ewil dest pê kir ha li vê min heta hûn çûnê dê şer belişî. Wextê şer belişî û milet hemi ketin wê dê çi miletê di gund de heyî çi hizba heyî ne got ev ez e ev ez e. Her keskî dest avêt reşaşa xwe û sîleha xwe ji mala xwe hilanî û çûn ketin wir şer de. Sê şev sê roj û sê şeva li nêbêna me gundê Mihemê Diham bû şer, Cebheta Nisra ket gundê Mihemê Diham de. Çar şehîdê me li wê dê jî ketin û nûganê şer qulibî û çû berê Tirkoçer çû. Heta hevala ew dere jî stan. Nexwe digot me bikevin ha vê miheta çêm de. Ew gula ewil hatin ha Cebheta Nisra got me bikevin wê miheta çêm de û şer dest pê kir. Xwedê hema milet hemiyê texsîr nekir. Yekê ferqanî nekir tê de. Hemiya silehê xwe ji mala xwe elanî. Ê rihê me wela vêca heta vegiya vê merhelê û dûr ket û çû vêca yê vego kurê min û kurê te û yê dî hema man dişêrd û man dişêrd yê Xwedê ew wê hatin rixme belkî niho deh jê ne sax bin. Belkî bi hezaran hatin li di mala min dibixwarin û xwarin. Ha belkî niho deh jê ne sax in. Hemû şehîd ketin. Elhemdulillah. Ew jî rûmeta me parastin heta Erê wela rûmeta me parastin. Wela ne ji wa ba. Ha lê va Efrînê çi ji wa hat? Lê va Şingalê çi ji wa hat? Hay wisa bi hata serê me jî. Lê wela wa nehişt. Elhemdulillah. Elhemdulillah. Êvê ma dê çî dibêje rihê me ya dîtir wextê serok hati girtin. Xwedê serok hatiye girtin ev ketî sala 26 de. Ez tarîxa wisa nizanibêje. Xwedê serok hat girtin bas ji dêrigê me ve hat digot nê hevalê Mihemed. Û Xwedê me bas anî em milet çûne em sê şev û sê roja man êweya serok dê car dê îşallah em hêviyê ne û serokê me rizgar bibe û serokê me bê berdan em car dî pê kêfxweş bibin car dî em serbest bibin û heta serokê me di wê dê eve ha ketî sala sisiya de em tişkî jî jê nizanin. Xwedê em tişkê xebarê wî jî nizanin. Dê cama hêviyê me Xwedê ez goyî. Em jî berguman in hêvî ji Rebê xwe dixwazin. Xwedê Teala çêke, Xwedê Teala serokê me rizgar bike. Rebî te'b û îzayê zarokê me neçe xisar. Heqa zarokê me birîndar bûne, heqa çol û çiya tî bûne, tazî bûne, birçî bûne, hemû tişt dîtine. Bi elhemdulillah, elhemdulillah. Mîne hêviya Rebê mezin rihê. Hêviyê me Xwedê ne. İnşallah. Ez her me cem yadê jî. Her cem. Ayane. Wadê em em hinga em ez 15 salî ji hatim vê êlên Sewîdiya Mehme Eliya. Xwedê me çûme bana. Ez çûme werîsê xwe hilaniye, ez çûme pûş bê kera min kişandî. Û min dew keyayê. Ez çûme heta karê xwe. Ez çûme baneya ve wisa ber ser pişta tirimbêlê û kerê mala xwe bî çûme heta ez dinyê derketim. Em heta qulibîn me hatin bû bihar em hatin nê milet û ca dîtin me bû zistan me pezê xwe xweyî kir û me êm kir û me deyixist em derketin milê Milê çî navê? Milê Cemşeref wî milî. Em çûn wî milî. Xwedê ca di sê sala me wî milî jî kar kî pezê xwe xwe. Ser bana ya de. Em çûn ser bana. Wesa me pez dibe. Wesa me tecrîd kir Xwedê me çî lê dikirê Xwedê me tişt nema me nedikir. Me îzda û zehmetê xwe hemû bi hûran ser ser şixul. Me canbûna xwe pîrbûna xwe ser şixul kir. Û heta serokê me hat girtin. Xwedê em li pê ne heta niqta xwînê ji xwe me de heye. Û Xwedê em xuya şehîdan in. Û Xwedê em çi me çûne siba em dest mala xwe derdiketin. Em merxeb dihatin mal. Xwedê me cilê ber bedena xwe ji xwe dikir me li hevala dikir me dibir çolê pûş. Heta me heva derbas dikir ji ber Hevalê nedost pê nizanibin. Me di mala xwe civîn çêdikir, me şibakê xwe digirtin û me ker bo kesî me nehesiya. Bo xeberata bû hikûmeta Sûrî bû me newêra eşkere bike. Û nuga heta milet hemû çavê wan vebûn, hemû zana bûn, hemû rabûn ser xwe, hemû ketin ser nêv kar. Ê nedost li halê xwe bûn, ê dost li halê xwe bûn. Xwedê nedost a Dostê me ê gundê me gundê me cewab çêtir dikir ji me re. Xwedê me xirûbe çêdikir, me nanê sêlê çêdikir, me qoçkê xwanê çêdikir, me dikir tirimê dihatin derê mala me, me dikirin tê me rêzkir heva niqta. Min mih şer jê dikir, hûr qet û qet dikim terkit qoçka çembila mezin û min rêzkir ji hevala re. Kurê min heval got min qey yadê te hatî kurê xwe min got na yadê tu kurê min e. Got ha yadê ew ew nuqtaya kurê te şêr de ye min got bila kurê min şêr de be. Ez min firavîna we anî heval firavîna hevala anî kurê min tirimbêla xwe dibir a mezin bû. Tece qeşa xwarin dikir dibir ceza. Dibir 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 heta dera şelê kurê min dibir wê dê. Min çend zarok hebûn elhemdulillah. Min çar çar pênc keçik hebû çar keçik hebûn û min şeş kurik hebûn. Xwedê hemû nêv de bûn. Heta wek îro jî wela zarokên me ne derketin ji derve. Xwedê li wê dê jî nêv hevala de ne. Û elhemdullah û serokê me sax be û em dîtina serokê xwe bibînin, em hêvîkar ji Xwedê de çavgê dijmin derkeve ma ev hema serokê me hatî girtin Xwedê em hemû tevizandine. Ev sê sal in me pêş nayî nekiye. Xwedê em ne heyata me nî ji ber. Rastî Xwedê çi çê dibe em diçin meresîma, em çin meşê, em çin em derek namîne em naçinê civîna em hemû kara dikin heta îro jî. Xwedê me cilê ber bedena xwe ber hevala me gotî me navê cilê ber bedena xwe bila hevalê me çavê wan vebin. Em dayikê wan e heta em sax in wek îro jî û serê serok sax be û rehmet lê bavê û hemiya têk di. Yadê ji xwe min pirs kir yadê jî tu jî ez dibêjim hûn her du jintiyê hevdû ne. Erê em her du jintiyê hevdû. Ez dixwazim pirsa xwe hema ji vê dest pê bikim. Hûn ji kengî ve bûne jintiyê hevdû? Kîja ji we ya mezin e? Têkiliyê di navbera we de çawa ne? Em hinekî ji we jî nas bikin. Baş e. Ez jintiya min ya mezin ev e. Û metka min e. Û elhemdulillah zarokê me gelekî yek û du kêfxweş bû. Heta îro jî zarokê min wê roj girgiya nexweş nedan pêşiya yek û du. Bi rih bi rih in. Lê birê we hemd bêje hetê li wan ne bê yê yekê ne neyê di wan e. Û malatiyê min ê dijî tij ciyanê min e. Ew jî wesa em yek û dir gelekî kêfxweş in. Û elhemdulillah ez û jintiya xwe heta îro jî mana metka min e. Hema ji wê meztir nîne dîtin. Xwedê zarokê me gelekî kêfxweşî li wê ku didin. Heta îro ji malek in Xwedê zarokê we nabêjin min ji mamê. Bê min yadê. Wallah heta çavê min birçe heta çû ser kar jî dibêjim yadê. Çavê te hezar salî. Wallah zarokê me serê we sax be Xwedê zarokê me kêf kêfa wan e û elhemdulillah û ez û jintiya xwe hej yek û dir kir jintiya min ev jî û ya di jî û elhemdû şikir Yani ji ji Xwedê xelî re. we her du jintiya jintîne we dî jî Yek hene. heye. Em sên em sên. Ew jî ya ji we biçûktir e. Ew ya min kiçiktir e. Ez ya nêvî min. Erê erê. Ca sozdar. Yani te behsa bana kir. Wextê çûne bana. Ew pirça li ser heywana. We dirist, we çi jê dikir. Me me qes dikir. We çi ji rûnê xwe dikir. Me rûnê xwe dikeya û dikirin de hîzda de. Hîz bûn. Dikir xeswa min dikir hîzda de û dikir teneka heland dikir teneka qoçkê hewsanê nîviş çê dikir datanî serê êgir heland û dikir teneka de. Devê teneka lehîm dikir û tanî. Û me pezê xwe dibirî me pê me qes. Me pezê xwe dibirî min cewêzî jî kiriye. Heta cewêziya pê jî min kiriye. Cewêzî çi ye? Min pez birê. Yanî we diqusan. Me diqusan. Heta min ew jî kiriye. Heta îro jî ez dikim. Û Xwedê me ew hiriye me dikir li vîn û me datanî ser yek û Xwedê nuga îsa pey par pê em çênake em hemî dikir li vîn. Me dikir hirî me ji hevala re dişûş pehî min kîsê xişo dadigirt min nizanî çêkira. Ez meşhed bûm. We dirist û we dikirine gora. Ez dirist min dibir malgê de ji min dirist û dikir gore ji min tanî min da hevala. Min ji we hevala sava tanî, min birinc tanî, min şekir tanî, çi tiştayê tanî, Xwedê her gelek qaqa tanî. Min dikir kîsê xişxişok min dikir hevalê jor. Tiştek nema me ev nekir. Xwedê ev ji min tê vê pê nema zane. Te sax bê. Sax te. Diçime cem yadê jî tiştine hatine vîra yadê jî. Ê de baş. Yadê ji xwe yadê behsa bana kir. Ristin, rûn hilandin, nîvêşk. Ha ev hêjî. Ha ev merşe Ev merşik ji xwe li pêşiya me ye jî. Ha ev me ristî badayî min çê kiriye me pê tevnê kirî. Ka ji me ka heme ji temaşevana re bêje. Emrê vê merşê çiqas e, te kengî çê kiriya? Çende alî te kir wextê we tevn dar xist? Min û yek dîtir tenê kir. Min û Hizna Qasima tenê tevn kiriye. Lê ristinê ristinê min û xwe tenê ristiye. Ev hemî hiriye. Eh hemî hiriya reş ev û ev hiriya spî. Min min ristiye û min badayê û hurmet kî ji te ne çêtir arî min tevn kir. Xwedê emrê dirêj kir. Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Ew ê Ço rehmetê yani. Erê wela zor Rehma Xwedê lê be û ev jî keda destê wê ye li pêşiya me. Erê wela. Erê Xwedê min Ya dê ji xeynî vê merşikê we çi çê dikir yanî wê Me werî me werîs çê dikirin, me werîs dibir çolê pûş. Me dibir pûş, me dikir barê kera, me dikir piştî, me pê hildigir tanî. Me lod çê dikirin, me ka çê dikir, me serê xaniya pûş dikir. Pezê me hebû, pezê me gelik bû. Çiqa pûş me baniya salê dozdeh me me pûş tanî. Me baniya têra pezê me nedikir. Ka û piştê û me tanî dikir, me werîs çê dikir, me nêvcil çê dikirin, me gore çê dikirin, me diris, me. Nevcil çi ne yadê? Nêvcil ne werîs in, dirê na kinin. Kinin me pê telîsê bişkula radişt êdî nêvcil. Me pê telîsê bişkula. Dîl dever ne her ne dibêjin têr. Têr me dikir têr. Me dikir têr dibirin êş. Li kera dikirin teji genim dikirin û dibirin êş. Ha ew têre ha ew jî ji va. Ew direxe weke xurçikê ye. A rehme li dê bavê te. Ez kon ho du tewê vê tenê ez ke têr. Lê bi qul lê bi qul bîne. Ev nêve bibi têr. A me teji genim dikir dibir êş teji hêran û tanîn malê pê kerê. Û ew têrê xwe çi kirine jê? Va merşikek me dît. Xwedê ev ev jî ha me avêtiye qetiyayî şî. Me avêtiye. Me hinek hewin sor û zer û kenze û min ristibûn hingî spehî bûn. Xwedê min hemû bi jilandin min da. Xwedê niho jî ya rih Helîmê dimîne ya texta ko dimîne. Ema min dan wa got em ê ji xwe raxin min rayî dan wa. Erê wellahî. Yanî ji xwe çanda sîrik li vê derê li pêş e. Yanî sîrik. Dibêjin sîrik li vî milî peyde dibe. Erê rast e. Ka hinekî me bielmêne sîrkê xwe çawa çê Sîrka xwe tê sîrka xwe biçine tên ho biçîne. An ho demê sîrikê demê tov xelk naçîne. Tov direşîne û demê xelk sîra diçîne. Û demê demê sîran e. Dema bû bihar tu sîrê xwe rake hê serê pelçimê wa zer nebû. Rak qene pîr nebin. Tê rake û tê hûr ke û tê ji xwe re bikesidîne tê bê xwê. Tê kelek gî di ji xwe re û heta ne deh roja ta Yani xwê nekine nefsî Na ewlî xwê nekinê bide. Heta ne deh roja. Wextê ne deh roja wê ber tavê sor bibe zer dibin. Wextê zer bûn tu karî ji xwe re hinek şoravik avê û hinek xwê. Tu çêkir tu ber di ser tu niho sîrê panîrê xwe çêneke. Bila av di ser de bi de qene şoravik qene xera newê. Tê ber de ser vê ca tu heyvik dî çêkir tu du heyv dî çêkir tu sê heyv dî tu panîrê xwe çêkir. Ew hazir in ji nav panîr. Erê ji hazir in ji nav panîr tiştik pê ne. Dema panîr çêbû tê panîrê xwe xwê ki bînê xuya xwe girt tê panîrê xwe û sîrika xwe û mastê xwe. Tê a av û dew tu nizani av û dew hema mast. Em mast dikin kîs di û sîrika xwe em dixin nêv hev di û em di panîrê xwe vedidin. Bila sîrik hindik be. Mo gelek hiş sîrika zêde nakin. Û tê bêx kîsik di heta du roj sê roja ew ave jê dirê wextê av jê çû tê ji xwe re biqemsîn ke bixin lewka di. Tê bê xilekad û tê pelê mêwa tê deyne ser devê wa û tê pê lastîkê û paçik devê wa girê di û tê ji xwe re heta tê dora wê hemiyê biseyînînî. Lê biseyînin jî. Erê divê tu biseyînînî. Te barê min giran kir. Erê tu biseyînî sexlet jêr divê. Erê. Tê biseyînînî dema hişk bû tê biqulbînî ser dev. Wextê firêza te hebe tu ji xwe ke firêza xwe de tu naseyînî. Ev temaşevan ber ji ber kir. Kereba te hebe eletul. Û tu bê firêza xwe de firêza te de bi bê seyandin. Wê devê we asê bi bê seyandin. Wexta li bana we ev dest bi çêkirina sîrik we li wir dest pê kir yan jî piştî hûn hatine gund we çawa Xwedê me li wê dê hiltanî û dema demê dihatinê em dihatin berê xelkê nedifirot. Lê niho bihatîne em difiroşin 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 heta du payîz nûganê dest bi hilanînê ji xwe re dikin. Xwedê me panî pez nîn ev du sal sê sal em ji pêz rehet in. Erê em ji xwe dikirin. Em ji xwe dikirin. Ew ji ber wê tu dibêjin ha dinya nexweş e. Erê wala. Erê tu ew tişt ji bîr kirine. Erê Xwedê ew tişt ji ber destê te çûne ji ber wilo. Enho ew şixle çûne û çol çûye û av çûye û tapik çûne me rojê 20 teneke sih teneke av me ji bîra tanî malê. No ew tişte hemû çûne ema qul û qeh tenê mane serê me de. Ew qul û qeh dizanê çima em rûniştîne em nemakarin Em her tiştî dibînin, me her tişt kiriye û em jî difericin ve cihinekî em jî aciz Ez çûm Şamê ser tixtor, yê tixtor got min divê tu nefsiya mirteh be, qene tu sax bibe. Tu nefsiya ne mirteh be tu sax nabe. Min got tixtor got min got niho vê zamanê niho em tê de. Tu hina nefsiya mirteh dibînî got na wala. Ê min got xilas. Tixtorî tu le Em got lê nexwe nexwazê nefsiya mirteh ji kî re bîne. Xwedê rehetiyê û û Başiyê her tim û ronahiyê bêne pêşiya te ya dê. Ez ê mezên tiştin bîra ya dê jî hebin. Û behsa sîrikê kirin hela sîrikê wê çawa ye? Ew sîrika wê hê ya wê xweştir e. Ew niho jî çê dike. Ew sê sal min hîn ew niho jî çê dike. Ew hê çê dike yanî? Pezê wê hê çê dike. Pezê wê hê çê dike. Heya dê. Sîrika te çawa ye? Sîrika me. Ka şibihê ya dê wele na? Wela ez dibêjim ew jî lê wê be. Xuha wê ye wele ne xuha wê ye? Ew jî xuya wê. Erê. Xwedê em pezê xwe debêyî tê hewşa xwe pezê xwe debêyî pezê xwe doşin. Şiyê xwe di ca şalik dikin. Em tên hêvên dikin û em dikin panîr em pê kêrîga xwe di zor dikin leka xwe heta leka me bîşoma me tecî bû. Em nû avûdawa xwe û û sîrê xwe û tiştê xwe hemû nêv yek û didim ez dike Kîsê xwe kîsê xişxişok de û ez datîn ser kursî û di ez di bloka datîn ser kevlê wî heta kevlê wî za bi. Kevlê gava za bû ez ê nûga bihewîn leka de. Devê lekê xwe pela dan ser hişk hişk badim û û danim wê deyê û paçika lê girêdim dû deme û biqulmî bavê wê dê heta heta salik dû jî xira nabe. Û sayandin jî mihavez kir. Erê xwedê sa erê te sayînê gava te sa te vê dê biqulmî ser de. Tê qurbên te vê dan ser qûn ve. Xwedê me me heyata me ez vê dimeşînim. Wey destê we sax be. Te sax te rehmet dê bavê te. Ya dê ji xeynî sîrik. Digotin şûrtan ji dew çê dikirin û ev jî bi kar anîn. Ew dew bû xelkê diqetan dikirin kirine lêvî xerxaroga. Dikirin xer digotê çortan qet gotê ez jî navê nizanim. Şûrtan ji dew çê dikirin. Na na dew jî. Dew dew dikirin kîs. Dew dikirin kîs. Ez vir vecem kêjo. Ebê dew dikirin kîs. Ez nizanim dew dikirin kîs datanî ser çîta. Heta av ji bin diçû. Gava av diçû. Erê. Av ji bin diçû dûlê mast ew dew e. Dûlê mast bi radibû dadikirin teşka xwe li bi xwe pê werdikirin û pê zeyta xwe datianî kaçê xwe rûnê xwe datan be xwe dikirin xerxerok û dikirin sifiya xwe datanî ber tavê hişk dibû. Min dîtê min dîtê dêmanî av kiriye. Min xwe çê nekir. Şûrtan jî tewaş lê dikirin. E, tewaş lê dikir got bo xatê tirş nebe. Wesa çê dikin hinga jê da tavê, hinga jê dikin leka zeyt berda ser. Ha wesa çê dikirin. Ew vêca xarkê mast in. Erê wela ev eviyê mast in wesa xelkê çê dikirin min xwe çê nekiriye. Nika bêjte min çê kiriye min çê nekiriye. Lê min dîtî xelkê çê kiriye. Xwedê min ev dîtî. Û dîtina wî ya me xilas. Goştê dermala we çilo çê dikir? Me dermala çê nekir. Welbana pes ser jê nekir? Berê me pes ser jê dikir zan me ça dikir me me meha me mir. Ema me çi ber hûn hûr hûr goştê xwe hûr dikir. Zaroka min li mal ba me hinek rê dikir ji wan re. Ne li mal ba me goştê xwe hemî neqê datanî ser qoçikê û me qoçik tecrid kir û pijand. Ê dora me hemiya dihat me dixwar rast me goştê xwe me digot vî goştî ke di şîvî a sê şîvî me dikir rojik meha xwe. Hemû roj. Em hemû me dikir rojik. Çi heywana me bimna me dikir roj me dikir beroşa çembil de ya mezin me datanî sê kir. Xwedê ciyanê me hingî kom bûn me û ciyanê xwe têk dixwar. Li vê dê Xwedê me hiltanî lê li bana me têk dixwar. A Xwedê me ev Edê çîtê dora kon. Ew me hemlê kirin. We çê dikir. Erê xwe. Hinekî ji me re behs ke. We çîtê dora kon çawa çê dikir. Çîtê dora kon me bendik diriştin û me bengê xwe vediqetan me bada heta têra wê. Me diqetan û yekê li vê dê rûnê û yekê li vê dê rûnê yekê danê. Em ê darika ber destê ku du hersî em ê hersî lê kene. Pê virin. Lê va derasa dexlê vire. Em wesa herî bi çîtê xwe lê dikir heta çîtka me xilas dibû. û min em bengê xwe xilas dibû. Me diqebû yek diçê dikir. Em wesa dikir me ber konê xwe konê reşê erebî bû. Konê reşê erebî bû. Xwedê me xwe dikir bin me vedigirt. Me hawî doyê konê xwe dikir çîtik lê xaniyê me no xaniyê no xanine ew cê muxtara bû. Ew cê minasiba bû. Destê me digihay çi tişta me dikir. Me ev dikir. Heta me hate kete xaniya. Beyangî ne xanî bûn rihê me kor bûn. Me çû gelaş danî dayî da pişta xwe tanî me da ber konê xwe germ dikir zistanî. Me ev tişta hemû dikir. Xwedê me ev tişt kir. Xelas ne me. Gelkî kêfxweş bûn. Em we jî zêde nawestênin. Û xwe teala we bistî bistînin. Û em ê vî em serokê xwe bibînin. İnşallah. Ewneta Xwedê û qencê Xwedê. Û em hemû ser bikevin. Me ev ji we dibî. Û zêdetir xelas. Nema zanibê dîtiş viya min jî. Serketina me jî hemû bi xwîna şehîda. Erê wala elhemdû şikir ji Xwedê re. Em şehîdê xwe jî ne pişovanin. Elhemdulillah. İnşallah Xwedê Teala taba wan hêl berteref neçe. Em ne ta Xwedê. İnşallah. Û destpêkê jî keda dayikê ew her tişt e. Erê wala her tişt e. Dayik rane bi ser xwe tiştî qebûl nake. Rêber Apo gotiye keda dayikê ew jî İnşallah ew ne ta Xwedê. Moralê herî bilind e. Hûn her hebin ya dê. Bixwaze silavê xweşkîr bişînin. Wê serokatiyê bişînin, ji miletê xwe malbatê şehîdan bişînin, ji miletê xwe yê serkar bişînin, serê hemiyan sax be, Xwedê Teala wan mişhene, Xwedê Teala Rebî dîn pêşiya wan firayî ke. Amîn Rebî. Gelek spas ya dê. Ser çavê min, ser serî me, xêr û silame. Sax bê. Ser çava hat. Ser û çav nêşin ya dê. Eya dê. Ez çi bêjim? Ya dê jî hemî çi ser anî ser ziman. Em dixwazin di dawiyê de destê me ji we jî navê. Tu jî bixwazê di dawiyê de çi ji temaşevanan re dibêjê, tu ji bo dayika çi dibêjê, kerem ke ya dê. Silavê xwe ji kî re dişiyênê? Ez ewilî silavê xwe serok re dişînim. Gelek spas. Û yê hevs û zêndanan re. Û yê li ser va haciza û yê li çola tî û birçî. Ez va sevê qadroyê li serê çol û çiya. Em ji bejna xwe li ber wan tewênin û em dibêjin ê ku rûmeta me parastî heta roja me ya îro, em dibêjin em jî bi wa li ser piyan e û hûn jî taca serê me ne û hûn jî her hebin ya dê em jî dibêjin temenekî dirêj em ji we re dixwazin û tiştê we ji bo mîrasê we şehîd dane, mîras we çêkiriye di vî welatî de helbet. Misokerî ji ya we ye û em jî dibêjin serkeftin bê ji we hemiya re. Ser çavê Û me, em jî ser spasiya serê we me hemiya hatin. dikin. Em jî ji Gelek wê dê heta spasiya vê derê. Gelek spas. Em jî pê we kêfxweş bûn. Em Saxê jî bin. gelbî pê we. Saxê bin. Yadê merheba. Ahla ve sehla. Çawa yî tu baş î? Baş e elhemdulillah Xwedê îmanê be te. Xwedê ji te razî be elhemdulillah. Gelek spas Yadê. Yadê em karin navê te nas bikin? Navê min Berf e. Wey ser çavê min. Ser çav neêşe. Navê te Berf e û tu jî Berf î. Navê min Berf e, Berfa Evdiya. Ah, û tu jî weke berfê xweşik î. Nav dinê be înşallah. Ez gorî serê te be. Elhamdulillah. Yadê gelek spas. Yadê hê jî bêhtir em karin yadê berfê kî ya, ji ku derê ya, çend zarokê yên a? Kerem ke. Çend zarokê wene di vê derê me ez gorî te me. Min ne hene. Xwedê emrê yadê jî. Xwedê ji te razî be. Êk çend zeabiye yê dî her heştê dî mane. Xwedê lê be. Xwedê bila bîne êkê mayî rex min erê Xwedê. Elhamdulillah ez keçika vê sewê diyê me û erê Xwedê. Ahlê me hemû çûne çûne berdê ma erê Xwedê. Kes nemaye hema kes nemaye. Yanî tu li vî gundî hatiye dinê. Erê Xwedê. Em karin hê jî bêhtir pirsê xwe ji te bikin. Gundê Swêdiyê yadê. Qur'a gundê Swêdiyê min. Şikê ser zanibê heme bêne. Min fêm kiriye Swêdî we ava. Belê. Erê Xwedê ez çûme bêya bana me wela bana min nekiye welê. No ez kitin sal çûme banê. Xwedê me dew kew hevîstirî nan pê jî erê kirmanciye me ev zanî. Çolî, abî, tejirêsî tevn me dikir, me şeşkinî a me me ev dikir, me weyîst honandin. Erê Xwedê ha me ev dikir. Me tiştî dîtin nedikiye. Ya dê hirî şkinandin yanî te got me hirî Hirî erê me hirî me liva şkine. Me mî jî şkiniye. Erê. Erê bi Xwedê me heta mî jî me şkiniye. Me ristiye. Me şêv me rojê rist me şêvê bada. Erê Xwedê tişta me karî me kiye me zêre kiye. Ha ma sino hatine rûniştine ne em karin bikin ne tu ha. Em Ma oqa kar we kir ma. Wala wext me kir. Rojê du cara em çûn pişta xwe çûn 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 va diyar hingî. Şîva dewê. Erê Xwedê me ev kiriye. Ya dê dibêjin Swêdiyê, gundê Swêdiyê berfereh e. Yanî çend malê wê ne? Wa çend malê wê ne? Ma ez zanim xêriga têra ne, melayî têra ne. Ev eşîr in yanî. Ev eşîr in ê me ne xwe eşîrê hemik ca ne serî ku da ne serî ku da. Ka tu bêje ez ê ejmêr im. Ev bûn di do. Erê Kiça kiça dela kiça têra nînin. Erme dela leyli tu ji arkan bige. Erme dela ne. Bu çar pênc. Ma ez zanim bî çar bî pênc. Yadê navê yadê navê eşîrê we ecêb in. Ez bêjte Îsî bîn têra ne Îsayî têra ne. Erê Xwedê we kalê min û te we. Û tu dî nayê bîra min Leylî. Ez bê heme bûne heşt. Yek maye. Yek maye yadê. Heme te ya xwe gotibê. Ya min ez bene Eliyo gaz a me vê tevîdî. Ya ma te vê tevîdî Eliyo gaz. Erê erê. Eslê me Eliyo ge. Erê. Eh eslê me Eliyo ge. Û mala me gote paşê. Ne me got navê ji bîra min çû cat. Bîra min ezê çi bike me. Werhasil ev bûne nih. Erê erê. Yadê yanî we weke dayik we çi kar te got te got me hirî Wala me hirî şkinandiye yadê wala me hemî şuxul kiriye yadê qurbanê wala me zarok xweyî kirine. Xwedê we kalê min û te we me bera hay hay jî digot. Hay hay lî çi ka bêje. Heme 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 Hay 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 me digot me heta zaroka me dibist. Ê di ka ji mer jî bêje. Xwedê ji te re. Hay hay te dilê min de kire kul. Di ka bêje. Ya hekmilin. Hema he ev ez te nabînim de. De hay hay bêje. Me digot hay hay delalê dilê min o hay hay. Lê kezebê delala dilê diya xwe o kezebê ay hay me me digot heta nivist. Ev dem ra ser dem ra me şuxlê xwe bike. Erê. Erê Xwedê me kale. Wa zarokê xwe wextê dirazandin. Erê ma. Ev lorandin bû yani. Erê ema me ne. Erê Xwedê. Heta nibisem rayîn û bazî me da kir ber piştênê de. Ji xwe da tu car ber piştênê nakete li her berzawî. Erê. Me got az ki cilgê me pîs nebe. Ma me tiştê tenê kete mala me ava kir erê wela. Erê Xwedê. Ya min ê bavê min ê. Şikir ji Xwedê re, şikir ji Xwedê re, daîm şikir, daîm şikir. Hema hîsa xwe ya Rebê min tu tu dijmin biqulibênî ya Rebê min. Allahumma amîn. Hema em çi bikin em bêjin. Wela em dibêjin, wela em dibêjin malga we xirab e. Yadê. Kingî bê qelew dibe. Yadê. Dibêjin Swêdiyê navekî tenê lê ye. Ev gundê vê derê hemî jî em çine kîja gundî Her du navê wê ne. Yê gundina jê sê nav in. Ê gundina jê wergertê de heye yanî nav qulubtiye bi zimanekî dî. Bes ê vî gundî Swêdiyê ye. Ema Swêdiye min fêm kiriye Swêdiyê. Swêdiyê. Erê Xwedê we kar. Erê. Mehme Eliya heta axayê me yê mezin Mehme Eliya wî. Erê. Heme ev em ev dîtiye. Yadê dolmê yanî erdê di vî gundî de întîfaa lê heye nîne. Xwedê yadê. Hasil, masil. Em wê nizanin ne me erde ne em zanin. We erd negirt vî gundî de. Na me tiştek nîne xuya. Em rast dibêjin. Yanî erdê zîraetê, çandinî, dexil, ev. Gava rehma Xwedê hat, hat ji wan re. Erê. Gava rehma Xwedê nehat, nehat ji wan re. Erê yanî xwediyê erd vî gundî de hene. Erd girtine ve eşîrê te gotî erdê wa heye di Erê gund de. babo eyla hemiya jî elhemdulillah erdê wa hene xêr jê bige erê Xwedê. Çawa ma bê erd in bê xed çawa. Te erd vî gundî de bi dest nexist? Me ne keçika gundî. Ho ho yê min kitmî hevalê min kitmî. Te kitmî. Erê kitmî hikûmetê em nenivîstî. Erê. Erê wala. Yanî dibêjin kitmin, ecnebî ne û piraniyê xwe jî kurd kitmin. Bênav in. Bênav hatine vê dinyayê. Ha Xwedê kurd ev in. Erê. Yanî heta çiqasî bandora xwe weke dibêjin dayikeke kurd keça vî gundî. Kitme. Yanî te got ez ji vî gundî, el vî gundî çêbûme. Erê Xwedê vî gundî çêbîme. Erê. We li hemberî vê nake weke dayik. Yanî dibêjin dayik carna diçine serayê, serayê dewletê, çima em kitmin? We ev tiştê wilo kirin, we nekirin? Haşa civata we, haşa civata şeytana neşten pêş darin. Belê. Hewa got niho ma wela xurt wela xurt in desta hiltînê lê birker me nê me dane. Belê. Birker tecdinê me dane. Belê. Mo neyr biştexile. Walla. Em îro wêrin her tiştî bikin. De înşallah meta Xwedê. Saya Xwedê û serê dayika û dayikê şehîdê me em karin her tiştî bikin. Erê. Lê hinde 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 kezê sor çûne bi erdê ba. Ma dê bêj çi û nabêj çi. Hû hey ho mala min o. Te lorandinek got û te nîvrê hişt. Ka yeke me dî jî bêje. Xuya ye îro ev diltişî ye. Yeke me dî jî bêje. Em te guhdar dikin ya. Ez ê bêhayî delalê dilê min û hayî kezeba min û hayî Ez ê hayika xwe binivînim Wez ê bero bendika ber bijdînim Wez ê nizani dayika vê landanê ji kû va bînim Lê lê kezebê lê kezebê Bila ma navê wê ne kezeb ya. Bila me navê tiştî dî ya Rabbê min. Me hem ava çir ilek yek kezeb. Ê tişta ji kezebê şêrîntir nîne ji ber wilo. Erê. Bila me ne kezeb ye. Û dayik jî ew kezeb jî ya dayikê ye. Dayik jî têne ser ziman her timî dibêje kezeb şêrîn e ne. Û em jî yanî em hemî dayik in ma. Wexta em bêjin kezeb şêrîn e dayik jî bê kezeb nabe û kezeb jî bê dayika xwe dibe qey. Zilamê malê diya xwe ser jê ke kezeb ke çêltere avêtiye milê xwe çeva newala êke diya xwe bavêjte kezeba diya xwe bavêjte. Erê. Ev li ku çê bolo? Ev ev çend sal e çê bî. Camêrek tê bêje ev çi ye ev çi ye çend tê te ra? Bêje Xwedê ev kezeba diya min e. Got Xwedê ez karim te bikujim. Fîşekê bo ê bikuşte got kezeb çête bêje kezeb û kezeb û kezeb. Ka ev çi kur û ev çi wela ev kezeba diya min e ez ê bo bavêjime. Yanî birayê wî bû yan xwişka wî bû? Diya wî. Diya wî bi xwe ye. Diya wî jina wî ev jin ev şîretê jina xwe dike. Şîretê jina xwe dike. Te got gotiye ke zeba dayika min im got yan xweha yan birayê yan. Yanî dayika xwe kiribû. Dayika xwe kur û xwe dayika xwe kir çêrta wî milê xwe. Belê. Eh bê caviya ma hem bîne ew ye. Ma em ê çi bigenin? Em ê Em nikarin em bêjin her kes wilo ye. Belkî ji sedî belkî yek wilo ye ew jî ji rê derketiye înşallah vegerê ser ya rast. Dayik yanî ji wilo bi qedirtir e, bi qîmettir e. Na. Yanî te got lorî, te behsa kezebê kir û her dayikeke jî bi lorandinê re zarokê xwe kirine cardî hembêza dilê xwe de û lorandine ne? Bes em jî dibêjin ew kesê ku ji rê derketî ji sedî heta yek ew jî înşallah vegerê ser ya rast. Ne yadê? Wellahî zehmet. Wê bê wê bê. Min lê min negotiye zehmet e. Bira em ço tevî heqê navê Xwedê. Em ço tevî min got Quran leylî. Heqê Quranê ez tu ji vê sevîdê fêm nakim. Em sisê tinê yewmê na rojê yewmê na rojê çertûvê me çû stukra me da em sisê tinê ji vê dê re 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 hinê wî rewa kun da. Ew tiştê te gotî di stûyê we de yanî çi bûn werîs bûn çi bûn ya dê? Çertik Wexta hûn çûne çolê wele tûrê nan bû çi bû? Çertik me çertik nanê xwe têxt. Çante yanî. Erê erê. Em dibêjin torba. Ê Gotinê me we naşibê ne. Wala ya we jî ya me xweştir e. Ê wala me çerti me. Yanî torbê nan bû li milê we bû hûn çûne ser karê xwe. Erê bi xwedê. Ê torbê rûmetê bû ya dê. Me ne we pê kar dikir yanî. Ma kar ne. Ha ew ha ser mezin rojgê nehat. Ha rojgê nehat. Yanî temaşevan mû te dibînin. Ya ser mezin hurmeta me jêr heye. Temaşevan mû te dibînin. Bêje temaşevan wê ji me xeyînên bê qey çêl me dike ha. Na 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 na. No ez ew em tu jê ku de ew na. Eya dê wextê hûn çûne çolê. Tenê tûrê wey li milê we nan tenê tê de bû we çi bixwarin? Em me pa nîst kinê de. Em çû çolê me naço me nan nabir. Erê. Erê em çûn tewî. Me nanit bin re ala Xwedê em çûn çolê we îstê me tinê das oga me. Enim go werîs û das bû ne? Erê erê Xwedê erê Xwedê. Û we çi bixward bir xwarina wey çolê Me xwarin nebir nabir nabir. Wilo hûn bê xwarin. Erê wella em wesa hat saetan hatin ma. Em îstê na lanit bûn. Belê. Û elhemdulillah tiştek bo nehat. Na babo. We werîsê xwe jî da pişta xwe û serê xwe Erê wella me piştê xwe hilgirt me hatin mal. Hacî pîra me hilgirt heta hatin mal. Erê. Maşallah. Erê bi Xwedê. Ê Piştî pûşê xwe wetanî, ji xwe zarokê xwe jî loran Erê Xwedê me piştî xwe datanî ser gelêş, em hatin me nûganê zarokê xwe şîr da, me da tavê teşta hêvîr, em ê hînû hêvîr bistirne. Em ê nûga hêvîr bistirne, em ê parî nan bixwine, em ê ber sêlê rûne, em ê nanê xwe pirêne. Me ev qase me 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 tu nakir. We çi bûy nanê sêlê dixwar? Xwedê panîrî mastî erê bi Xwedê panîr û mastî hema her her panîr û mast hazir. Rûnê malê jî bû. Hoo ji xwe behsa rûnê malê neke. Niha em pê zeytê mirine ha xwe ez ha Xwedê ez te nafitirînim. Erê. Ha ez te nafitirînim. Ê rûnê malê di nav wî nanê sêlê de rojekê sax hûn bê xwarin jî ba tiştek we nedihat. Na? Erê. Ev hê ev qewete ya hingî ronê hingî ye. Erê. Te zanî? Belê. Erê. Erê Xwedê ev qeweta me heye ronê hingî ez. Ya dê hingî we werz ma werz nediçandin. Werzê tehlika ev dibêjin petîx, şebeş. No no no. We nediçandin. No no no. Û bexçe jî nebûn. Xwedê carna hewî carna tune bî. Belê. Erê Xwedê carna hewî tune hewî îsa ji xwe tunînî. Belê. Erê Xwedê. Heme tenê ê we min ser yanî heywan we xwedî dikirin we. Erê erê Xwedê ji heywana pêştir me me heywan xwedî dikirin. Pazî çêlegî heta çêlegî çêlegî wextê çêleg çû me kir paz. Heme erê Xwedê. Te zanî? Ya dê te got me cilê xwe wilo çikand ji bo peşk li me nekevin na. Cilê we cilê kurdî bûn, kirasê xwe Xwedê stan cilê bûn me yan jî eretî fîstan bûn. Xwedê ev bûn. Ev bûn yanî. Erê bi Xwedê we kane. Ema car jî hê Fîstan ev in. bûn yanî. Ema hê ev in hê ev in. Erê Xwedê hê ev in hê ew in. Ey te neqiş çê nedikirin? Hû besa nexşa neke ji xwe. Nexşê we çilo bûn? Xwedê nexşê me spehî. Erê Ser qenewî çê bû. Yê ser qenewî jî me kiye û tatrî jî me kiye û erê Xwedê me li ber ji xwe em em nadî em em bizî em no em no. Ev çira bû hingî çira bû? Erê erê fener lampe wî. Lampe bû Erê çira Xwedê bû? ha li ber wê lampê em ê. We neqiş dikirin. Erê bi Xwedê me neqiş dikirin. Em bêj me nekirin ne Xwedê me kirin. Cihê zê hirmetkê keçikê wê bidan cihê zê wê. Ê ê tibor qelewî çû wa bînî dixa çêke. Ê cihazê bûka jî we çêdike. E me van çi bike. Her bijî ji we re. Ba çi her bijî me re. La baba bijî. Mane yeke bûk be û alî dikir ma. Erê Xwedê. Ê erê. Xwedê helmiya jî wesa me yê helmiya jî kirine. Rastî. Erê. Me dê xwînê yê zilama yê zilama yê benû û yê yê şilwala benû yê derpiya yê pembû. Ev ê ziravê pembê spî. Belê. Em ê em ê wan jî çêke em ê bêje gulovan jî ke ji wan re dikir. We ji wan jî çêdikir. Erê Xwedê me çêdikir ji wan re dan. Erê baş e ew bi xêra we bûn. Ya xêr we Xwedê pê ageh. Xwedê Teala pê ageh û netêre te. Erê. Erê bi Xwedê. Yanî we cilê wan jî didirûtin. Xwedê cilê wan me kêm dirûtin. Ê Derpê zilama we nedirûtin. me derpi tinê dirût. Yê zilama derpi tinê. Erê. Erê bi derpi şehadewî. Erê. Erê Xwedê. Gotinê mû te naşibihine hevdu, belkî ez şaş jî dibêjim. Na, na. Te got derpê yanî bî yanî ê zilama. Erê derpê spî. Qey çê li cila kamil dike yanî. Na wila Xwedê, na la Xwedê. Erê. Yanî ev ser mekînê te didirûtin. Na la bi Xwedê dest. Bi desta te didirûtin. Erê bi Xwedê. Erê. Erê Û Xwedê. cilê zarokê xwe jî bi desta hingî didirûtin. Xwedê me kêm dirî, erê Xwedê cilê zaroka hingî cil hevî zaroka. Xebera cil hevî. Ya dem dixwazin dawiyê de bixwazê silavê xwe ji kîr dişênê. Xwedê em silavê xwe ji hemiya re dikin, hemiya re dikin. Yê serokê netewî her cara ez tê nigê wî destê wî çavê wî erê Xwedê her her bîra me de ye. Ser mêjê re ez mêj dike ser bîra bîra me ne. Vê cemaetê tu ji min nayê ey tiştê ji min bihatiya de bihatiya ez çi bikim. Gelek spas Yadê. Em jî kêfxweş bûn hem bi gotinê we, bi nerînê we. Gelek spas. Gelek spas Yadê. Gelek spas Yadê. Gelek spas Yadê. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî me gera xwe îro li gundê Swêdiyê bi dayikna xwe re me bi dawî kir û bi temaşevana re jî hê em li benda ku careke dîn derbasî vî gundê Swêdiyê bikin, hê jî me gera xwe bi timametî li vir bi dawî nekiriya. Em niha jî gihane dawiya gera xwe yê îro û em dibêjin temaşevana car dî li benda me bin heta heftiyeke dî û bibîne di nava xêr û xweşiyê de niha jî bi xatirê we.